برفین خان و هر هفت بجن بهست جاکوب و ویلیام گریم ورگراندنا ji zimanê îngilîzî Bihar Mirat xwendina çîrokê Sîmav Hesan Heyam çileyê zivistanê bû dema ku kuliyên girs ên berfê dibariyan û deru der tûl digirtin Şahbanûya welatekî dûr û dûredest li ber pencereya xwe dixebitî çarçoveya pencereyê ji depêdara ebenosa reş a xweşik hatibû çêkirin gava ku ew sekînî bû û li ber fê temaşe dikir diliya xwe birîn kir û sê dilopên xwînê ketin ser berfê Şahbanûyê ziq nêrî li wan dilopên xwînê yên ku belawelayî ser berfê bûbûn û hilda got nevê keça wina biçûk sipî be wekî vê berfê sor be wekî vê xwînê û reş be wekî vê çarçoveya pencereyê ya ji dara ebenosê û bi rastî jî wilo çêbû keçika biçûk mezin bû û laşeyê sipî bû wekî berfê hinarkên rûyê wê sor bûn wekî xwînê û porê wê reş bû wekî dara ebenosê navê wê jî danîn Berfîn Xan lê ev Şahbanû mir û pir têve neçû şah jî bi jineke din rezewicî yekek û zehf bedew bû lê çi heyf ku wê xwe lêra nedikird ku jineke jê bedewtir hebe neynikeke wê ya sihrdar hebû ku ew hîn bûbû her tim here pêşberî neynikê têde ziq li xwe binêre û bibêje Neynikê lê neynika bidî wêrve kî ye ya herî bedew li vê dinyayê Neynikê jî her carê ev bersiv dida Şahbanûyê tu ya herî bedew li ser rûyê erdê Lêbelê bere bere Berfîn Xan xweşiktir dibû û dema ku bû heft salî geş bû mîna rojê û ji Şahbanûyê bedewtir bû wê hingê rojekê gava ku Şahbanû wekî her carê çû ku têde li xwe binêre neynikê wisa bersiva wê da Tuyî Şahbanûyê tuyî xweşik û bedewa li ber çavan lê Berfîn Xan gelekî ji te xweşiktir û bedewtir e gava ku Şahbanûyê ev gotin bihîst reng û rûçik lê nema cav li sêrî sor bûn û bi çavnebarî bang li xizmetkarekî xwe kir û got Berfîn Xanê bigire û bibe nav havayê daristana mezin ji bo ku ez nema wê careke din bibînim Paşê xizmetkar Berfîn Xan da pêşiya xwe û ew bire ciyekî dûr û derez lê dilê wî bi Berfîn Xanê şewitî dema ku wê xwe avête berbextê wî da ku wê nekuje û got Keçika delal ez te nayişînim wisa jî wî ew tenê hişt û tevî ku gote xwe wê niha cinawerên dirinde wê bikin parî û piçek bêhisiya ku barekî giran ji ser milî wî hate hlanîn gava ku wî biryar da ku wê nekuje lê wê ji qedera wê re bihêle dibe ku kesek wê bibîne û wê rizgar bike Paşê Berfîn Xana rebin bi awayekî ziravqetiyayî li nava daristanê ji xwe re geriya û cinawerên dirinde li derdora wê kir zûre zûr û gurmijîn lê yekî bi tenê jî du tedil wê nekir bû êvar wê xanîkekî biçûk dît û kete hundir da ku xwe vehesîne ji ber ku ew westiya bû û taqet di çokê wê de nemabû hundirê xênîk gelekî bi ser û berûpa xweş bû paçikekî sipî li ser maseyê raxistî bû heft sênîkên biçûk heft nanên somînên biçûk heft qedehên biçûk ên tijîmey û heft kêr û çetelên xweşik rêzkirî li ber dîwêr jî heft nivînên biçûk hebûn ji ber ku ew birçî bû wê ji her nanekî pariyek xwar û piçîkek mey ji her qedehekê ve xwar
Di piştre jî ew fikirî ku xwe dirêj bike û ji xwe re hebekî bihna xwe vede. Lewma jî wê hemû textên nivînan ên biçûk ceribandin. Lê yek ji wan gelekî dirêj bû, yekî din gelekî kim bûn. Heta ku dawiya dawî textê heftan bi kerî wê hat. Wê xwe li ser wî textî dirêj kir û di xewre çû. Piştî demekekin xwediyên xênîk hatin ku heft bejin bi hustên biçûk bûn. Di navçiyayan de dijiyan, erd dikolan û li zêran digeriyan. Her heftan heft çirayên xwe vêxistin û pêre jî cav pêketin ku hundirê xênîk bûye gildîn, her tişt li bin guhê hev ketiye. Ê pêşîn hilda got, kî li ser kursiyê min rûniştiye? Ê duyem got, Kê ji senîta min xwariye? ê sêyem got, Kê ji nanê min xwariye? ê çarem got, Kê destê xwe daye kevçiyê min? ê pêncem got, Kê çetela min bi kar aniye? ê şeşem got, Kê rastiye kêra min û pêhûr kiriye? ê heftem got. Kê meya min vexwariye? Başê yê yekem li dora xwe nêrî û got, Ew kî xwe li ser textê min dirêj kiriye? her şeşên din baz dancem wî û hemûyan kir qîja qîj û gotin ku kesek çûye ser textê wan jî. Lê yê heftem Berfînxan dît û gazî hemû birayên xwe kir da ku werin û wê bibînin. Hemû mat û heyîrî man û qîriyan çirayên xwe girtin anîn da ku li wê binêrin. Başê gotin, Keçeka xweşnûk e. gelekî kêfxweş bûn bi dîtina wê û pir lê miqate bûn ku wê hişyar nekin. Dipeyre bijin bi hostê heftem bi dor vegerî saetekê li ser textê her yekî ji bejin bi hostên din raza heta ku ew şev bihûrî. Serê sibehê Berfînxanê çîroka xwe giş ji wan re got. Îcar dilê wan bi wê şewitî. Wan jê re got heke ew ji wan re xênî birêk û pêk bike, xwarinê çêke, cilan bişo, li dar bixe, bi dirû pîne bike û dûlab rêsiyê bike, belkî bikare li wir bimîne û ew ê gelekî hay ji wê hebin. Paşê ew bejin bi hust rojê pêde diçûn serkarê xwe. Li nav gelî û çiyayan li zêr û zîvan digeriyan. Lêbelê Berfînxan li malê dima. Îcar wan ew agahdar kiribû û gotibûnê Wê şahbanû bi dest xwe re tê derxebek hatil kurî. Ji ber wilo jî divê tu hay ji xwe hebî û tu kesî hin nedî hindir ha? lê ji ber ku êdî Şahbanû di fikirî ku Berfînxan miriye. Wê bawer dikir ku divê ew be xatûna herî bedew li ser rûyê erdê. Lewma jî dîsa çû pêşberî neynika xwe û got, Neynikê? Lêlê neynika bidî wêrve? Kî ye ya herî bedew li vê dinyayê? neynikê jî wiha bersiv da. Şahbanûyê tu bedewa kêm peydayî. Lê Berfînxana ku li bestikê bi her heft zilamên biçûk re dijî bi hezar carî ji te bedewtir e. Li ser vê yekê Şahbanû gelekî tirsiya ji ber ku wê pê zanî bû ku neynik her tim rastiyê dibêje û ne ciyê gumanê bû ku xizmetkarê wê derew lê kiribû. Şahbanûyê nikarî bû bifikire ku kesek hebe li darê dinyayê û ji wê bi xwe bedewtir be. Ji ber vê yekê wê cil û bergên hetarekê pîr li xwe kirin, çiya bi çiya çelext bi çelext çû. Xwe gihande û wergehê bejin bi hustan. Bi dûre li derî xist û ban kir, Tiştik miştikên xweşikên firotinê. Berfînxanê di pencereyê re nêrî û got, beyanî baş xaltîkê, tu çi difiroşî? Tiştik miştikên xweşik û xenc. Şahbanûyê got û wiha bi gotina xwe de çû. Qeytan, ta û bennikên ji hemû rengan. Berfînxanê ji xwe re got, ez ê vê pîrejinê derbasî hundir bikim. Xuya ku miroveke pir baş e. Wisa jî bi bazdan da ket û şûrika derî kişand û vekir.
لمن ببهرە ژنگا پیر گوت گوتنا خودۆماند واخ بەرپشتاتە چ خاسی ڕەنگێکی خەراب هاتیە گرێدان مایادێ کابێ لە ئەزوێشتەرە گرێ بدم بە قەیتانەکە خۆیان و خۆشک بەرفینخانێ قەت بیرا خراپیان نەدبر ji ber vê yekê ew li pêşiya pîrê sekinî pîrê jî dest pê kir û gelekî bi lez kar kir qeytan wisa hişke hişk kişand û lê girê da ku bêhna berfînxanê çikiya û kete erdê tet ku qey rih jê kişiya û temam bû داوی ji vê xweşikbûna te gişîre heye. şabaniyê bi zikreşî got û lê da vegeriya mala xwe êvarê her heft bejin bi host vegeriyan malê û ji xwe nehewceyî gotinê ye bêka wan çi qasî xem xwar gava ku dîtin berfînxana dilpak û dilsoz li erdê dirêj kiriye wekî ku bi carekê re miribe lêbelê wan ew ji erdê rakir û gava ku pê derxistin bêka çiye bêhna wê diçikîne qeytana li dora newqa wê birîn di nava demeke kurd de bêhna wê hate ber wê û dîsa rih pêva hat paşê wan got ئەو فێرزنە هاتبوو شابانوو بوو جارێکە din هێشیار بە دەوا بۆ ئەمەدەی دەبێت کەسێکی نەدەهندر dema ku şahbanû gihîşte malê rasta rast çû ber neynika xwe û wekî her carê pêre axivî lê ji kula wê ya mezin re neynikê hîn jî digot شاهبانویê tu bedewa kêm peydayî lê berfînxana ku li bestikê bi her heft zilamên biçûk re dijî bi hezar carî ji te bedewtir e xwên direhên şahbanûya dexs û zikreş dil sar bû ji ber ku wê dît ku berfînxan hîn jî sax e dîsa wê xwe girê da lê vê carê xwe xiste dilqekî din û şehekî ji herkirî jî bi xwe re bir gava ku ew gihişt ber derê xanîkê bejin bi hostan li derî da û gazî kir نارێ بسکێن و خۆشەکر لێ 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 نارێ رندێ بسکێن و خۆشەکر لێ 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 رندێ وەرن شەهان شەهێن قەند شەهێن خۆشک لێبەلێ berfînxan got ez nawêrim kesekî hildim hundir îcar şahbanûyê got یادێ قوربان بتەنێ li şehên min ên خۆشک binêre û şehê ji herkirî da destê wê şeh wisa pir rindik xuya dikir ku berfînxanê şeh ji destê pîrê girt û rahişt pê porê xweşkinî lê kêliya ku şeh li serê wê ket ji her wilo dijwar bû heta ku berfînxan ji xwe veçû û kete erdê ها دەرجیەتەیە ها li vê derê ji xwe re dirêjkirî bimîne şahbanûyê got û biriya xwe de çû lê bextê berfînxanê spî bû ku her heft bejin bi host wê êvarê gelekî zû vegeriyan malê û bi dîtina ku dîtin berfînxan li erdê dirêj kiriye ji xwe re gotin bêka çi qewimiye derhal jî wan şehê ji herkirî dît gava ku wan şeh ji nava porê wê kişand berfînxan hate ser hişê xwe û çîrokek bi temamî ji wan re got wan jî ew agahdar kir ku careke din derî li du kesî ve neke حال و حوال وها شاهبانو vegeriya malê çû ber neynika xwe û hingî bi hêrs û xezebê ket hat ku biteqe gava ku wê wekî her carê heman bersiv bihîst îcar wê got هەکە بەهۆیا vêyekê jiyana min bejî divê berfînxan bimre bi wî lingî rabû çû xasodeyekê û sêveke ji herkirî amade kir sêvê ji derve ve spî sor û xweş xuya dikir lêkî gezek lê bixista bêguman wê bimra paşê şahbanû kete dilqê jineke gundî û çiya bi çiya çelixt bi çelixt çû berê xwe da xanîkê bejin bi hostan û li derî xist lê berfînxanê serê xwe di pencereyê re derxist û got ez nawêrim kesekî hildim hundir ji ber ku bejin bi hostan ji min re got derî li tu kesî ve neke tu bi kêfa xwe yadê pîrê got û pê de çû lê hema qet nebe vê sêva şêrîn bigire gidî
نا چێ نابە بەرفین خانی گوت ئەس نەوێرم سێڤێ بگرم کچکا دەبنگ پیرێ بەرسف دایێ توشی چ تترسی شتهەیەک وەسێ جەحەت کریە کاوەرە کا ژالیەکی وێ تو بچەکی بخۆ ئەزێژی ژالیە وێ دن بخۆم لێ تو وەرە لێ پیرا خاپینۆک بنێرە پیرێ سێڤ برنگێکی وسا ئامادە کردبوو گۆزیانێ ئالیەکی وێ تو نەبە لێبەلێ ئالیە دن جەحەرگری بە دلێ بەرفینخانێ بێتر بژیا سێڤێ ji ber ku sêvê pir xweşik xuya dikir gava ku yê dît pîrê qetek ji sêvê xwar nema xwe girt lê hîn te ze wê gez kir û qetek ji sêvê xiste devê xwe li erdê dirêj bû bû mîna miriya heft rojan vê carê xilasiya te nîne şahbaniyê got û gava ku vegeriya mala xwe çû ber neynika xwe îcar dawiya dawî neynikê jê re got توی شاهبانویه توی آخری بدو لستر روی ارده پێرەژی دلێ وێ ڕەش گەلێکی شاد بوو ji kêfê peyên wê erd nedigirt dema ku dinya bû êvar û bejin bi host vegeriyan malê wan dît ku berfînxan li erdê dirêj kiriye bêhna wê çikiyaye lêvên wê qusikîne bejin bi host tirsiyan ku berfînxan ji zû vemiribe wan ew ji erdê rakir porê wê şeh kir û rûyê wê bimey û avê şûşt lê êdî xîravaniyekan tu nebû ji ber ku keçika biçûk wekî miriya heft rojan xuya dikir ji ber wilo wan ew li ser darbestekê dirêj kir her heft ketin temaşeya wê û sê rojan li ser wê giriyan paşê wan xwest ku wê bispêrin axê lêbelê hinarkên rûyê wê hîn jî wekî gulan sor bûn û rûyê wê dida xuya kirin wekî ew hîn jî sax be lewma jî wan got em ê carî wê dibin axa sar dibin nişir wan ji camê darbestek çêkir ji bo ku bikarin li wê temaşe bikin û navê wê bi tîpên zêrîn li ser nivîsîn û li ser danî ku ew keça şahekî bû wan rahişt darbestê li ser girekî bicî kir û bejin bi hostekî hertim li ber rûnişt û lê temaşe kir balindeyên li esmanan jî dihatin û li ser berfînxanê dixwendin û dinaliyan berî hemûyan gundek hat dipeyre qela rişkek û dawiya dawî jî kevokek hat û lê re xwe lîs girt bi vî awayî berfînxan demeke pir û pir dirêj veketîmo wê hîn jî wisa xuya dikir gotet ku qey ji xwe re razayî ye ne ku miriye ji ber ku heta wê demê jî laşê spî bû wekî berfê hinarkên wê sor bûn wekî xwînê û porê wê reş bû wekî dara ebenûsê wext û zeman têve çû di dawiyê de mîrzayek hat û li ber derê mala bejin bi hostan gazî wan kir wî berfînxan dît û gotinên ku bi tîpên zêrîn hatibûn nivîsîn xwendin paşê wî pere pêşkêşî bejin bi hostan kir ji wan lava kir û xwest ku destûrê bidine ku wê bi xwe re bibe lê bejin bi hostan got em wê nadin bi hemû zerê vê dinyayê dawiya dawî dilê wan bi wî mîrzayî şewitî û wan darbest dawî lê gava ku wî darbest rakir ku rahêlê û wê bi xwe re bibe welatê xwe parçeyê sêvê di nava lêvên berfînxanê re ket pêre jî berfînxan hişyar bû û got ez li ku derê me îcar mîrza lê vegerand netirse tu niha bi min re yî û tu li ciyekî ewle yî di piştre wî jê re vegera bêka çi qewimiye û got min dil berdate êdî ez dînê te me bi min re were koşka bavê min û bibe hevjîna min
برفین خانی داخوازا زواج قبول کرد و پیره چو ولاتی وی لکوشکه هر تشت ببدوی هشمکاری و شان و شورتک ندیتی هات بو آماده کرن جبو داوته شهبانو جی دجمنا بره یا برفین خانی هات بو وخوندن بو شاهیه دما کوی کنجین بو ها و خوش شکل خود کرن دنینی که دلخوانی ری و گوت نينكي ليلي نينكا بدي ويرفا كي يا حريبة دولة في دنياي ایجار نینی که لیوه گراند شاهبانویه تبی کت بدوا که پیدایی لیبو کا جوان به حضا چاریشت بدوتره گاوا کوی اف گوتن بهیست هاتا غزبه آگرش دوه باریا لی ذکرشی و مراقاوه بوی چندی گران بو کو ایدی نما کاری بو خو گره نده و نچه دیتنا بو که دما کو شهبانوی خو گهان دجیه داوته و دید کو بوک جبرفین خانه بخو پیوه کسک دونه کو جوه هبو جزو و مریه شهبانوی ذکرش جبر حرسا خفت تصی که تعرده عمر میرزا و برفین خان بجیانا خبر دوام بون و بکیف و شادی گلک سالان لوی ولاتی سروری کرن جارنان جی بری خود دانه چی آیان و دچونه سردانا هر هفت بجن بهستین بچوک بجن بهستین کو گلکی دلوان بو ببرفین خانه را دما کو حوجه یاوه بوان هبو